Em çi bêjin bo dey baba? Heqê dey baba geleke ser me. Ve wellahî spêdê heta roj ava bitin. Em xizmeta dey babê xwe bikeyin. Şev û roj em dest û pê dest û pê deykê xwe macî bikin, babê xwe macî bikin, em heqê yek nînûka tu bidan em nadeyne. Çikî qedrê dey baba geleke. Rabbil Alemin Celle ve Ala dibêjit ve bil valideyni ihsana. Gel dey babê xwe baş be. Gel dey babê xwe çeng yê qenc be wî baş be, yê wefedar be. Deyka min şûle xizmetek te heye, bi serê deyka xwe ve maçî bike. Deyka te şûle hebit bile da ser çav dibû te kem. Ne deyka te bîje te kurê min were. Bijî belê da hera min şûle hem deyka kurê te kurê bişte kurê min bu min dermanî bîne, hebka bîne. Tu bijî dadê paş min ke dişma tapanî min şûlayê. An dê çi min mew'idekê digel hevalayê, an dê mesîkê û tu axftina deyka xwe li erdî bideyî. Tu deyka xwe bi çi hesab nekey an jî bişte te kiça min kefîka xwe bike, kiça min re matbaxa xwe bi ser û ber ke, kiça min xanê xwe bi ser û ber ke, malê paqij ke. Tu bêjî bila dadê baş e, wext hindî hindî nîne dadê, şol xilas nabe dadê û tu bi nexarê pal dey bi helq û miselsela. Ev e wefadarî hin got xwe digel dey baba. An bab neşit axift nekir bişte kurê xwe et meclisekê da an jî dîwanekê an heta mal da dil babê xwe xirit, dê babê xwe rezîl ke, dê babê xwe şikînit wek kevr û kem çavat bînin. Ev ne wefedarî ye. Vê dilê we safî bit gel deyba bit hewe. Hin gelek çak û salih bin gel deyba bit xwe. Wefedar bin gel deyba bit xwe. Wê qenciyê ji bîr nekin ew qenciya deyba bit hewe hin pê xidan kirin rakirî. Ew deyka tu du sala xidan kirî şîr vekirî ne heyva tu zikê xwe da hewandî. Alema nivistî heta spêdê ew ewêlan ka te hejandî çavê tu zil tu nivistî. Ew babê spêdê heta mexreb çûye bû te şû kirî xwe eniya xwe ev rike de tu serferazî mezin bî do biçiye medresa xwe do biye xidan şehade do biçiye ser mêzekê rîniye xarê. Ev jî nimet e, ev jî wefadariyet gel dey baba.